Êvar baş gelê hevalan ez hêvîdarim hîn baş û silamet bin. Ez îro dixwazim ser mijarekê baxivim ew jî bikaranîna ala rengîn ala Kurdistanê li welatên rojavayî yan jî li Ewropa. Ev mijar bi taybet li ser Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê ye yên ku van salên dawî ji ber şer, kuştin, malwêranî û dagîrkirinê li welatên cor be cor yên Ewropa bi cih bûne. Bi sedan zarokên Kurd li van welatan dest bi dibistan û baxçê zarokan kirine. Wek her kes dizane jî ku penabertî gelek belav bûye li van welata. Û li dibistanan û baxçê zarokan sîstemek dest pê kirine ku hevdu baştir nas bikin. Li ber wênê her zarokekî ala welatê wî hilawistîne bi dîwarî ve. Min gelek dibistan û baxçê zarokan dîtin û bi taybet jî li welatê Norvêj, Norvêcê, ji Rosya, ji Çeçenya, Somalya, Efxanistan, welatên Ewropî her Wisa ew miletên ku welatên wan serbixwe nebûne jî her xwe bi ala welatê xwe didin nasandin. Lê mixabin ez nikarim bêjim hemû bi giştî lê gelek ji wan taybet zarokên Kurd bi rastî dîmenekê nexweş e dema mirov dibîne. Ji ber her zarokek yê van baxçe zarokan û dibistanan xwe bi Ala xwe dide nasandin. Xwe bi nasnama xwe ya rast û dirust dide nasandin. Lê yên Kurdan gelek cuda ne bi rastî. Ev jî ne guneha van zaroka e. Biryar biryara daybaban e. Ez bawer nakim jî ku ev biryara ez niha behs dikim daybabên Kurd bi zanebûn dikin. Ji ber bi rastî jî Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê gelek dilsoz in, gelek welatparêz in. Bi rastî jî Kurdên gelekî hêja ne. Lê dema mirov van dîmena dibîne li ber wêneyên zarokên Kurd, bi rastî mirov gelek xemgîn dibe. Dîmenên gelek nexweş in. Dema daybabên Kurdan biryar diden û zarokên xwe bi van ala dixemilînin, Divê hûn bizanibin hûn yekser van zarokan bi zimanê erebî ve girê didin, bi çanda erebî ve girê didin, bi dîroka erebî ve girê didin, bi dagîrkirin û zulm û zoriya van welata girê didin. Di bin van ala jî de dinivîsin Sabah el xêr. Baş e kîjan zarokê Kurd ji Qamişlo, ji Dêrikê, ji Serêkaniyê, ji Kobanê û Efrînê Sabah el xer tê digihe? Yê pênc şeş salî heya deh û 15 salî jî kî ji wan dizane Sabah el xer çi ye? Lê eger tu zarokê xwe bi vî alayî ve bixemilînî û girê bidî, tu yekser wî zarokî bi malbata wî, zimanê wî yê kurdî, çanda wî ya kurdî, dîroka wî, nasnama wî û xak û nîştîmanê wî ve girê didî. Û di bin vî alayî de ev sedsal e xaka Kurdistanê, Rojavaya Kurdistanê hatiye dagîrkirin. Di bin van ala de miletê me bi hezaran bûne penaber. Di bin van ala de miletê me hejar kirin. Bin van ala de miletê me nezan kirin. Di bin van ala de bi hezaran zarokê me ji kolîja û zanîngeha tewaw kirin lê çi bûn li malên xwe roniştin. Yan diviya tu bibaye dostê wan behsiyan û rijêmên wan yan jî divê tu li mala xwe roniştmayî eger tu kurdek dilsoz baye. Ji ber vê yekê ez ji van deybaba daxwaz dikim, rica dikim ku hûn zarokên xwe bi van ala nexemilînin. Me biryar ser van ala nedaye. Gelek dayik û bav dibêjin belê ser pasportên me, kaxezên me nivîsandiye Sûriye. Belê daybabin hêja lê min û te çend biryar daye ku ez û tu Sûrî bin. Ev sedsal e welatê me hatiye dagirkirin. Ev sedsal e em êş dibînin destê van de. Ev sedsal e ez û tu penaberîn. Ser xaka xwe, di mala xwe de em penaberîn. Ev sedsal e bi hezaran şehîd me dane. Bi çendîn nivîskar, rojnamevan, siyasetmedar destê vî welatê di bin vî alayî de hatine desteserkirin, hatine kuştin û berzekirin. Madem em dizanin ev hemû zulm û zorê li me hatiye kirin, wî demî ez çawa zarokê xwe bi van ala bixemlînim? Eger rojek jî sibe zarokê te mezin bû, ew ê ji te pirs bike, te çima ez bi nasnameka derew, poç û tecawizkar xemlandim? Wî demê ew ê nefret li wê nasnamê bike. Ji ber ev nasnama wî ya rast û dirust e. Dema te zarokê xwe bi vê nasnamê, bi vê alayê ve xemland, wî demî ev zaroke dê bi şanazî, serbilindî û serfirazî bijî. Gelek dibêjin ez naxwazim zarokê xwe, mejiyê zarokê xwe bi siyasetê ve mijûl bikim. Lê xwişka min, birayê min ev ne siyaset e. Çima zarokê din hemû Bi nasnama xwe, bi alayên xwe xwe dixemlînin. Çima ew ne siyaset e lê ji bo zarokên Kurd siyaset e. Lê wî demî tu çima wî zarokê bi vî alayî ve dixemlînî? Gelek zehmet e tu bi nasnama wî ya rast û dirust ve bixemlînî. Pêwîst nake tu zarokê xwe têxî nava siyasetê de. Sibe dema zarokê te mezin bû, bila zarokê te bi xwe biryar bide ew ê bikeve nava siyasetê yan na. Lê ev ne siyaset e. Ev tenê nasnama rast û dirust e. Ev nasnama ku li te hatiye nefretkirin, ku li daybavê te hatiye nefretkirin, ku tu nikarîbûyî nasnama xwe rast û dirust bi kar bînî. Lê îro derfeta zarokê te heye, bila zarokê te wê derfetê bi kar bîne. Ez ji Başûrê Kurdistanê me. Bi hezaran şehîd dane. Bi hezaran keç û kurên me hatine tecawizkirin. Bi hezaran keçên me hatine firotin bi welatên Ereba. Bi hezaran hatine kemyabarankirin. Bi hezaran li bin axê de zindî kirine. Baş e madem ez dizanim ev hemû zulm û zorê li min hatiye kirin û dîsan ez xwe bi van alayên derew, pûç û tecawizkar xwe bidim nasandin, wî demê bi rastî jî ez bê rewştirî mirov im dinyayê de.